Demeke ew deng û base heye ku mûçeyê mamostan dê Bexda hinêrîtin. Lê wek tête gotin, mûçeyê mamostan di çarçovê bûdcê 17 ji sedê ye û lewra nahête pêşbînîkirin Bexda çi parekê hinêrîtin. Ji ber hindê jî ev deng û base jî wekû hemî deng û basên din dê bi bêdengî mînîtin. Lewra roj bo rojê jî xwenîşandan û baykot û nerazîbûna fermanberên hikûmeta herêmê li sinûrê Silêmaniyê û Helebce û Germiyan û Raperîn û car û bara li Hewlêrê jî nerazîbûna pişkek ji mamostan heye. Lê hikûmeta herêmê jî bê minet e û guh nadete daxwaziyên wan e û mamosta û fermanber jî dibêjin em dê berdewam bîn li ser baykotê heta bi cihînana daxwaziyên me. Nêzîkî 20 roje baykot û xurvebûn berdewam in û hikûmetê jî çi pêngavek nehavêtiye bo bi cihînana daxwaziyên wan e. Herwesa evro jî li dijî sîstemê paşkefta mûçe, xirvebûn û nerazîbûna mamostan li Silêmaniye û Helebce û îdara Germiyan û Raperîniya berdewam e û bêjin em jî dê wek berdewamiya bêdengiya hikûmetê bo cêbecêkirina daxwaziyên wan e dê berdewam bîn li baykotê. Herwesa evro karmendên Rêveberatiya Hatinûçûna Silêmaniyê mangirtin li dewamê ragihand. Heta daxwaziyên wan li dûr pêdana mûçe û gorankarî di rêja paşkeftî de dihête bicîînan. Nînerê fermanberên mangirtî yên hatinûçûna Silêmaniyê ragihand, pişkek ji karmendên hatinûçûnê li ser cadê li gel me ne û bi timamî dergehê rêveberatiyê bi egerê mangirtinê hatiye dayexistin. Daxwazê ji Wezareta Pêşmerge dikin mûçeyê wan a bidenê û karmendên hatinûçûnê jî li sîstemê paşkefta mûçe derbînin. Pişkek ji hêzên navxwe mûçeyê wan nahête paşkeftkirin, ew jî dixwazin cudahî nebî di navbera hêzên navxwe de. Hejî gotine sîstemê paşkefta mûçe li destpêka ev sala êxistiye biyavê bi cihînanê ji layê hikûmetê ve ku li gorî sîstemî mûçeyê mûçexûran bo nîv yan zêdetir kêm kiriye, ji bilî mûçeyê pêşmerge û pişkek ji hêzên navxwe. Armanc li peyrewkirina wî sîstemî ji layê hikûmetê kêmkirina xercî û zêdekirina dahat û pêdana mûçeyê fermanbera bo di demê xwe de bo çendîn cara serokê hikûmetê ragihandiye ku bi paşkeftkirina mûçey dê di demê xwe de hête parvekirin. Lê hikûmet heta niha neşiyaye nîv mûçeyê jî di demê xwe de bidetin, ji bilî ku mûçeyê çend heyvên sala borî yê fermanberan qerdar e. Herêma Kurdistanê zêdetir ji du sala di qeyrana darayî de ye û rewşa welatiyan êkcar dijwar bûye.